افدمک درێژە HDP و پارتی و رێخستنên hevgirtiyên HDP li herêmên cuda konferansan li dar dixin. Dawê konferans de li Diyarbekirê li holekê de bihata kirin. Hejmareke zêde ya parlamenterên HDP û alîgirên HDP dema ku xwestin bikevin holê, polîsan bi hinceta parastina ewlekariya wan xwestin ku xalên kontrolê danin û piştî lêgerînê welatî derbas bibin. Endamên HDP bertek nîşanî vê yekê dan û rêgirtin. Di navbera polîs û endamên HDP de alûzî derket. Parlamenterê HDP yê Şirnexê Hesen Özgüneş got, di van konferansan de ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên civakî li riyên çareseriyê digerin. Konferansê me de em ser rêxistinên xwe disakinin, ji ber ku em dizanin barê me giran e, şerrekê giran hemû Kurdistanê heye, ser Tirkiye hemê heye, xîzanî heye, hejariyên mezin hene, deyndarî heye, bêkarî heye. Me vane hemî anî ne ziman konferansan de, li berê vane plan projeyên xwe em çê dikin. Parlamenterên HDP helwesta polîsan protesto kirin û biryar dan ku li derve konferansa xwe birêve bibin. Biz bugün konferansımıza giderken büyük konferans dibin dorpêça polîsan de bi axaftinên siyasetmedaran dest pê kir. Siyasetmedarên HDP gotin ku Kurd azadî û aştiyê dixwazin, lê belê tê xwestin ku di sed saleke din de jî Kurdan bê statû bihêlin. Welatiyan jî bertek nîşanê astankirina çalakî û xebatan da û gotin ku ew dixwazin wekî hemû partiyên siyasî çalakiyên xwe bêyî werin astankirin birêve bibin. Daxwaziya me zaten belli em Kurdin, em li vir in, em tim jî li vir bin. Çi qasî engel bikin jî, çi qasî dinê bişetînin jî, me bigirin jî, me bikujin jî, çi jî bikin. Em Kurdin, em li vir bin. Em siyaseta xwe jî dewam bikin, em her tişt xwe jî dewam bikin. Çi re heqî me dixwin? Daxwazê me em jî wek însan li dinyayê çiqa însan hene bi însanca yaşamış dibin, em jî wek wan yaşamış bibin. HDP disiye termehê de dê Kongreya mezin ya awarta li dar bixe. Ev rêza konferans di çarçovaya amadekariyên Kongreyê de tên kirin. Di konferansa de ji bo Kurdan daxwaza statîyo tê kirin. Tê xwestin ku li Bakur û Tirkiyeyê her kes bikaribe bi nasnameya xwe bi azadî bijî û ji bo qeyrana aborî riyên çareseriyê bên peyda kirin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.